Welatiyên êk ji taxên bajarê Dihûkê ku nasyar e bi Naorê, gileya nesexbêrîkirin û dirustkirina afrêjan dikin. Li gorî gotina wan, pitirî du sal e ev ava afrêjan bi ser malên wan de dihête xwar û heya niha nehatîne çêkirin. Û ev beloeyê têlayîne vekirî di nava fir'adan navê eyalî de û bêhna ketî hindî dexel û pîsatiyê tatîne tê de bêhna ketiyê kes neşê ji xaniyê xwe derkevî ji ber bêhnê û pîsatî û bere xwe bidenê hûn bi xwe jî bibînin û sehkenê da hûn bizanin ku rast e û ne direv e. Derê men hûn negîte men hûn hemû otin bûn û bi corek ku se mehelê de tê de ve Ew du sal bû me got baba elhemdulillah ev e çêkê du ev û ev e bebê me qet evî pop xwedê corek ku dihêj xirabtir lê hate ve. Li gorî gotina welatiyekê din jî nedurustkirina evan afirêjan dibine sedem ku nexweşî di nav wan de peyda bibe. Bola tên, kevlê mîha tên, taneke tên, hevoza tên, xir tên yê tê de xetimîn û ava me jî ser şarî de çîto û me çi halî ne ji ber bênê û ber gilêşî û Me çi xweşî nîne di vî fir'eyê de. Rêveberê Solînan li parêzgeha Duhûkê jî dibêje, ew belênderê bi karê sexbêrîkirin û dirustkirina evan afirêjan radibû, ji ber hebûna kêmasiyan di karê wî de, heya niha du cara hûşdarî pê re hatiye dayîn. Belênderê dest pê kir, karê xwe jî dest pê kir. Belê ji ber qeyrana darayî û Pare nîne û silfe nîne pêşînê nîne karê xwe rawestandî. Tano ke me du cara hişdarî jî dayne. Dî firên ma me sizayê dayne. Em ê gel taxivîn. Me pêxweş e ew berdewamî dest pê biket karê xwe. Bes taw kirin ke çi diyar nîne rastî. Bes li hefteya bêt biryara domakê dête wergirtin. An di karê jêkêşîn an di berdewam bît. Ev e ne rîbar e û ne sîlav e, belku ev e ava afrêjên êk ji taxên bajarê Dihûkê ye. Li gorî gotina welatiyên vî taxî, pitirî du sal e avrêjên wan nehatine sexbêrkirin û xwaziyarin berî ku werzê zivistanê bi ser wan de bihêt ev avrêje bihêne dirustkirin. Ger ne, ew ê rewşa jiyara wan zehmettir bibe. Qudret Mehmûd, NRT, Dihûk.